Navê Xwedê mezin û dilovan, amade bûyêt hêja û qedirgiran. Ez careka dî xwe bextewer dizanim ku hatîne bi xizmeta ango li devera Zaxoka Delal bo danana berê binaxê hindek projeyê nû. Destpêkê ez salvegera biryara Îdara Serbixwe ya Zaxo li Hingûhemiya pîroz dikim û hêvîdar im berpirsêt Îdara Serbixwe ya Zaxo berdewam bin li xizmetkirina Hingû. Ez destxweşiyê li berpirs û rêveber û fermanberêt Îdara Serbixwe ya Zaxo dikim ku di mawê vê sala çûyî de pêçê bin bibine cihê rezamendiya xelkê Zaxo. Înşallah dê di berdewam bîn em jî dê piştîvan bîn. Hêvîdar im Xwedê derfetê bidete me û piştîvan bêt bo hindê em pêçê bîn li dahatî ji xizmeteke zêdetir a xelkê vê deverê bikeyn. Di xîlalê vê sala çûyî de proje zûriyê hatiye encamdan li rêgewbana, li kertê perwerdê, li kertê tenduristî, li kertê geştûguzarî. Çunkî mixabinî ve ew xizmeta ku hejî xelkê Zaxo bî heta nûke wekî pêtvî nehatiye kirin û lazim e qerebûya wê xizmetê bê tevkirin we ya me pê çêbibît bo baştirkirina jiyana xelkê Zaxo, baştirkirina şêwazê bajêrvaniyê li Zaxo teqsîrî neyête kirin û dê berdewam bin înşallah. Ev projet Wezîrê Têja behs kirê ku dihêne cîbecêkirin, dê ev rûberê bi navê wan danên. Ji li wan me hindek proje dî şêt heye bû hindê li dahatî hêvîdarê ne wî ji bêne cîbecêkirin wekî şeqamê şest mîtriyê Zaxo, nexweşxana qeza Batîfa و navça pêşesaziya Zaxo ji ku ev heme dê bine derfet, hem dê derfetê dikarî bû xelkê Zaxo berhev kin. Hem dê arûkar bin bo pêşêxistina barê aborî ne bi tenê li navça Zaxo li devera Zaxo belkî bo hemû Kurdistanê jî. Zaxo bajarekê giring e bo me. Devera Zaxo bi şêweyekî giştî devereka zora giring e. Qurbaniyeka zora day bo parastina Herêma Kurdistanê li şorişê li dîfêkê Kurdistanê de qurbaniyê di gelekê di zorê day û ez lêre Bav û kes û karê çend şehîda dibînim lêre di rawestayne amade ne. Serê rêz û newazişê bi hong û çemînîn, hîvîdarîn. Xwedê berdewam emrê yan fersetê bide te ango emrê hingû dirêj ket û piştîvan bin bo îdara xwe ya serxwe ya zaxo ku ew îş pê çê bin zêdetir di xizmeta hingû da bin. Xelkekê zor me ye heyl Zaxo xawan şehîd e, zehmeteka zor e kêşay wekî zorbeyî navçê diyê di Kurdistanêş teqsîrî nekiriye li berevanîkirinê li destkeftê di Kurdistanê û her xizmeteka bo vê deverê bête kirin heqê wan e, hejiyê wan e we lazim e roj bi roj ya me pê çê bît zêdetir devera Zaxo pêş bêxîn. Bijil hindê kat rêka kurdîniyê de, rêka berevanî û berxwedanê de li Herêma Kurdistanê çend zehmet kêşaye, Zaxo devereka giring a bazirganîş e. Devereke ku Herêma Kurdistanê di rêka Tirkiya re Ewropa ve girê didet û gelek bazirganiya Herêma Kurdistanê di vê rêkê re tête kirin. Lazim e evê ji ber çav bigirîn, em çawa pê çê bîn baştirîn mifal vê bazirganiyê werbigirîn û xelkê Zaxo ji tê de yê bêbeş nebît. Ber wê çendê biryara cotsayîdkirina şeqam û cadê di Zaxo bo asankariya bazirganiyê li beyna Zaxo û bajêrê diyê di Kurdistanê û Girêdana Herêma Kurdistanê bi derveyî Kurdistanê ji ve ev e di pêngaveke baş bêt bo hêzkirina jêrxana aboriya Kurdistanê. Berî salekê wekî ez têgeştê digot 60 sedê kolan û cadê di nav Zaxo hêjta nehatîne xêrkirin. Em di serberzîn ku ev rû bêjim di xîlalê vê sala çûyî de ew helmeta ku dest pê kirî bo qêrkirina cade û şeqamê di nav Zaxo zêdetir li 30 li sedê wê şê sedê ya hatiye encamdan û eva mayîş înşallah dê piştîvan bin bo hindê hemû kolanê di Zaxo bêne qêrkirin û xizmeteka hejiya xelkê Zaxo bête kirin. Nav li babetê geşt û guzarî ji ve Zaxo bajarekî gelekî ciwan e. Devera Zaxo devereka geleka direvîn e. Bes mixabinî ve ev şer û pêkdadanê di vê gavê li bi taybet navçê di sinûrî hey li gund û dewrûberê Zaxo hey yê dibiye hokarê hindê ku em Pê çênebîn gelek va gundê di xwe avedan bikin, nivîdarên ev şere berev kotayî biçin, rêz li serxweya welatê me, erdê me bête girtin û ev şere berev kotayî biçin û em pê çêbîn xizmeteke zêdetir a xelkê xwe bikin bi avedankirina gundê di wan û xelkê me ji vegerê tevse avayiyê di xwe û gundê di xwe û ku cihê gelekê ciwan in dê pê çêbîn. Projeyê geştyariyê zêdetir li dewrûberê Zaxoş dirust bike. Renge piştî van vê bernameyê vê munasebetê biçin seredaneka hindek van cihaneş bikeyin evê ku çêbî bi taybet projeyê Pira Delal ku ez zanim çend giringiya heye bo xelkê Zaxo û bo Kurdistanê ji hemiyê ez ê dilxweş im ku ev proje jê di warê cêbecêkirinê de û têvîdarên Di wextekî nêzîk de kotayî bêt û hem xelkê Zaxo hem xelkê diyê Kurdistanê û dervê Kurdistanê ji bên seredana pira delal bikin. Ez zor wextê hingu nagirim, min bes diya di xizmeta hingu de bêjim ku em dê di berdewam bên li piştîvanîkirinê û Xwedê fersetê bidet Dirustkirina projeyê zêdetir bû hindê zêdetir em pê çêbîn xizmeta xelkê Zaxo bikeyin. Me li berî şe dahatî bendavekê ji li vê deverê çêkeyin çunkî ew îş êke li wa projeyê digot bernama kabîna hikûmetê de hey li çêkirina jimareyek bendava li seraserê Kurdistanê bo hindê hem harûkariya zêdetir a cotyara bête kirinê hem babetê avê ku babetekê gelekê hestiyar e ew îş bête çareserkirin ya dî nahiya keş û hewa û avêş em pê çêbîn dîsan harûkar bîn bo baştirkirina keş û hewayê vê deverê jî. Careka dî ez spasiya amadebûna hingû dikim, hîvîdar im berpirsêt me em heme cihê rezamendiya hingû bîn, hing razî bin, em îş zêdetir di xizmeta hingû de bîn. Her bimînin xêr û xweşiya da û Kurdistanî şer ya vedan.